Li gundewarê Rojavayê Qamişlo jî çekdarên PYD'ê mala çalakvanekî Kurd bi navê Şîraz Eniz desteser kir û gefên kuştinî jî li wî xwarine. Di vê derbarê de çalakvan Şîraz Eniz taybet ji bo ARK'ê got ku destpêkê de çekdarên PYD'ê ji malbatê re gotibûn ew ê bi tenê sê mehan mala wî kirêkin yan jî di malê de bimînin, lê niha eva çend sal in mal desteser kirine û tê de bi navê perwerdeyê zarokan leşker dikin. Eniz her wiha got ku li wê li wî jî li dijî wî jî du çekdaran Awîna li dijî du çekdaran gilî li Elmanya tomar kiriye, li dadgehên Elmanyayê li dijî wan doz vekiriye, dixebite. Çalakvan Şîraz Eniz her wiha got ku kadroyên PYD'ê gefan lê dixwin wê wî bi keça wî ya sê salî gefan lê dixwin û ew niha nikare ji tirsa dakeve bajêr.